Boçî civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewan. Bextê we me nebêjin min tu yê radîkal û tund û dijwarî. Têkista ji davêt rojêt girî û hestêt me pêt azirînî. Nebêjin tu tu nebêjin tu çi nizanî, peyva ji berîkêt xwe dertînî da dîroka me pê reşkey û serê me pê biçemînî. Ne bawer bikin ez neyê sade û xişîm û nezan im, ne jî sade û kûle û bendewar im ku xewnêt xirab we vedibînim. Ez baş dizanim ka hûn çi tov li şova dîrokê diçînin û çi berhem bêdira jiyanê dihelînin. Belku ez yê rojê di reş û tarî di muhuriyê re dibînim, rêk û pirêza we ji nêz ve dişopînim ka vê carê di çi bi serê gel û nîştîman înin. Ji ber ku bi vî destûdarî yan bi vî eql û ketwarî dê kur li babê xayîn bîtin. Jin dê ji mêrî cuda bîtin, kesê dilsoz û jîr û zana dê ji nav civaka me baz den. Êdî sebr û sekîna mirovî li vî bajêrî nahêtin. Lewma nizanim ji kîrê dest pê bikem û çi peyam ji we re biafirînim. Dilê min yê hezar awaza ji bo derdê we dijenîtin, zêmara giryek bê hemta yê di qirka min de xetimî daxwazê di xwe nagehînin. Êdî kun ji pateyî mezintir e, newêrim yadî ji we re bêjim. Eger îro nihêniyê te belî bikem û çi rastiya neveşêrim, dê derya peqin, çi dîwar û bendav xwe li ber pêlê te wê nagirîtin. Xwîn dê bîte lehî û vulkan li kûlanê di gundê me herikîtin. Vê car ya çûy bila bi çîto êdî nezivirîtin, ya may jî matî lê bikin bila ew jî ji dest me neçîtin. Ew jî ji dest me neçîtin. Dem baş bînerên hêja û xweş di vî dilê xelekê de ji bernameyê Aso. Dem pêk ve ser bûra şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê şairê berêz Ehmed Bala ye. Mamoste Ehmed tu gelekî bi xêr hatî. Zor supas berêz im. Gelek memnûn serkeftin ji kar û xebata te. Mamoste eger em behsê şi'rê û helbestê bikin. Cara tu û şi'r berahiyê çawa li rastî êk hatine? Belê zor supas pêşekî. Bi rastî şi'r beşeke giring ji jiyana mirovî, ji xewn û xeyalê mirovî, ji hizir û ramanê mirovî ku her bi zarokatî û ez xwe digel mezin bûme. Çunke pêşekî yanî em zarok bûn dema babê min mala bû helbest xwendin yê nalbendî dixwendin û yê cizîrî dixwendin yê xanî û kebare pê dikirin yan jî li mizgefta medîhe pê digotin. Min gelek hez jê dikir û gelek bandora xwe li ser min kir. Hel zaroka ya xwe dîsa gelek heval û birader hebûn helbest gotin em amade dibûn dema kurê tonet helbestê û gelek bandora xwe li ser min kir. Min gelek hez helbestê kir ku beşeke ji jiyana mirovî. Bel, yanî malbata te malbateka em bêjin ya perwerde tê de hebû, perwerdeka cûrekî şi'rê jî tê de dihate gotin. Belê. Bû piştevan bû te heta. Bêguman. Bêguman min got yanî bavê min pitirî 500 helbesta ji ber hebûne. Yanî ji şiya spêdê heta wê verê bê jî ji ber. Çi jî ne berexida hemû ji ber hebûn. Û hindek wî bi xwe jî çêkir bes nemane bi rastî min neşêtin kete belge çunke nemane li ber dest. Eger ma wî bi xwe jî hindek gotbûn. Lê dîsa birayê min yê biçûktir Necîb Balayî dîsa ew jî helbestvan e. Selam Selam Balayî helbestvan e. Dîsa hevjîna Fehmî Balayî ew jî helbestvan e. Hevjîna Semîra Xan hevjîna Necîb Balayî dîsa ew jî rojnamenivêseka serkeftî ye. Yanî em çê dibêjin malbat malbat hema hemî teqrîben. Bêguman hemî heta ku kurek min heye hunermend dîsa dengê wî gelekî xweş e strana dibêjî tu. Û yanî di zarokatiya xwe em di nav cewekê yan nav hewayekê geşekê rewşenbîrî de mezin bûyne û me qesta bî edî qada xebatê ya hunerî edebî kiriye û heta ev roj jî pitirî sih pertûka me di mala xwe de hene çapkirî ser şêwazê cuda ser mêjûyê li ser edebî helbestê romanê çêrokê. Ev me malê de hene ye. Wekî mala balayî. Belê. Mamoste eger em bêjin giringtirîn wîstgeh di jiyana te ya şerî de tu çawa wesif dike? Yani ez şerê daymen helbestê bo min xwe bûye. Beşekê dîrokî bo min. Yanî hemû serbor in. Min çi helbestê nenivîsiye hemû hû sal gorî wezn û qafiya lê bînim yan jî xwe jê xilas bikim ku bêjim hema ev ya lêk hatiye. Helbet her helbesteke biçûk mezin min nivîsî min bûyereka digel dîtî. Ew bûyer mirov belkû neşêtin bi zimanê dîrokê, bi zimanê nivîsînê bigehînîn, gotarê bigehînîn, belkû bi zimanê helbestê mirov şêt gelek tişta bigehînîtin pirêya helbestê. Mirov pitirê azad e di helbestê de. Belê. Şi'r weke hunerek. Cenabê te tu çawa şi'rê pênase dikî? Helbest şi'r huner e û şi'r xewn e, xeyal e, raman e, dîrok e. Her tişt e mirov di helbestê de wekî tu çawa tu biçî marketekê her tişt tê de bin helbest hemî tişta bi xwe vedigirît. Yanî gele helbesta dê bînî wênê gele wênê can û rengînê tê de nazikê tê de dê bînî helbestê li ser rexnê min nivîse dîsa ew tiştê tê de ku gelek birîna pê derman dikin dê bînî li ser tiştekî yanî yê rastiyê binivîsî dîsa nameka pîroze dê gehînî peyameke tu dê rêka helbestê dê gehînî yanî nivşê dibêjî tin helbest Ez gelek helbestê bi jiyanê ve girê dem û ez dibêjim gelek dibêjin demê helbestê çûye dayê me her tim nik min helbest hindî mirovayetê hebît helbest dê hebît û helbest jî ne şert e ku her helbesteka bîtin tu bêjî ev e ew helbest helbest e ew ku naxê mirovî pejînît ew wijdana mirovî tejînît ne ew ku mirov çi te nav da ne mirov bêj ka dê kengî xilas bî da cê xilas bin yanî helbestê Ez çim bêjim heta beşekê gelekê giring e jiyana mirovî, jiyana min bi xwe yanî. Û ez dema helbesteka serkeftî nivîsim ez gelek û gelek şad bim û wijdana min rehet bîtin. Wekî min başiyek li kesekê kirî, dema ya baş bît ya ku bi dilê min ku ez jê razî. Eger bi jê razî nebim dîsa ez bi xwe dikevime gumanekê de ku min tiştekê aloz e yanî jiyan li ber min dializîtin. Heta ku ew helbest cihê xwe negîre. Tu cara tu xwe xwe rexne diket? Belê, bêguman. Gelek cara min bo nimûne yanî helbestekê dê nivîsim piştî demekê ez dê hemiyê jê bim. Cara ku dê yekê li ser wî bingehî be şêwekê dî yê pêşkeftî tir dê bê me ev tû wextî de min dilê min nebûye yanî lê zivrî me ve gelek min destkariya tê de kiriye ve. Destpêkên cenabê te yên şi'rî dizivrin salê heftiya, du mehêka salê heftiya. Sala 1974 e. Em pêşmerge bûn li hêza Balek li herêma Soral li Qesr û Maqûsa û li minteqa li herêma Simaqokê li wê dirike û Gelalay. Em li wêrê bûn. Betilyona me li wêrê bû. Li wêrê êkê digote Selîm Soranî amir betilyon bû li wêrê. Bi zanî ku ez helbesta dixwînim. Helbest neyê me bi xwe bûn jî. Lê helbest yê Mela Ebdurehmanî bûn. Mela Ebdurehman Mayî nike babê Doktor Ebdulbaqî û Mehfûz Mayî wan ev ê nike li dezgaya bidî û Viyan Mayî wan babê wan bûye. Pîremêrek bûye bes hinde helbest hebûne ji tîn hebîra min tê di navê helbesta wî Xayînê Kurdistanê. Ew helbest min sala 74ê xwend ew ê dîke tobar kir wî Selîm Soranî û bire Êzgeyî. Carekê gelek nêzîkî 300 pêşmerge li wê bûn wextê ku min dixwend. Gote hemî bêdeng bibin da bixwîn min dengê dixwend semaê Û ewî ê xiste tê ewê diyê misecilê, tomar kir û bire êzgey. Ştî nihe bîra min tê tin 12 yan 13 heyva 12 not û çarê ew dana ser. Dana ser gote min te gulê bû min got ne gotî me nike guh lê bû gotî li êzgey dana ser bi dengê te. Ew helbest yanî cara êkem bû. Cara duyê ku min bi xwe çêkirî helbest min çêkirî sala 1979 min çêkir. E. Yanî heyva heşt bû, ştî neh bîra min têt. Min çêkir, êko geleko kurd bû. Ez şêm du sê peyva ji wê bêjim ya kurd. Bêjîtin min tu viyay hêşta bişkoş nebûye gul neweriyay. Min tu viyay hêşta têhna eşqa dijwar baxê sîngê te ne ariyay. Min tu viyay hêşta bejna te ya zirav li ber bayê çi evîna nerakeftî û neçemiyay. Min tu viyay, min tu divê. Ev e ya yekem bû helbesta ku min gotî. Te li kîrê belav kiriye ev yekem? Ev e min e belav kiriye bes pertûka xwe de min ew kirî. Min a hinde cara li ser paltaka li ser evê de ev e me digotin. Biradera gelek ca digotin yanî bi xwe dibirin û digotin li ser Facebookê gelek a birî. Ev e ya bûye klîp jî klîpeka pê çêkirî vê stranê. Caran nifşên şi'rî wek cîl yanî nifşên şi'rî Bandor li ser êk du hebûn. Hevalên te yên şairên wê wê serdemê çi bandora wan ser te hebû? Wekî nifş. Zor zor bandor hebû li ser me rastî jî yanî ez bo dîrok dibêjim ku bandora gelek û gelel min kirî. Yekemîn kes ez Mueyed Teyîbî gelek bandor xwe li ser min kir. Çunke evî zimaneke edebî ye, hemû mirov çû nav de. Eger çêrok jî bû her stranekê nizanim çêrokek tiştekî wisa hebû di dêzgehê de. Wextê wî digot bi rastî çi ji min neçûn û gelek bi zimanekê wisa ye edebî mirov çûn nav de yanî naxê mirovê dihejand bi rastî. Min gelek hez ew dîsa Doktor Ebdurehman Mizûrî bû, Xelîl Duhokî bû, Feysel Mistefa bû. Gelek vê û gelekê dî Mihsin Qoçanî bû, bibûrin heke navê geleka jî teb'an gelek bûn min hemî negotin. Heta dawiyê cîlê duyê hat dîsa Necîb Balay ew bûn û Mehfûz Mayî bû, Hizirvan bû. Dîsa em her gel çûn gel hemiya yanî. Min vê dûmohê dest pê kiriye bi rastî min wekî ez dibêjim gelek car min gote jî gelek car rexne jî min kir dibêjî tu bê ez ne şair im. Baş e te şair te çapa dîwan hene. Yanî ez wisa xwe danim çike dîrokê nivîsim bi rastî îxtisad bike mêhna min ya dîrokê ye. E min kitêbê dîrokê hene ser bes min gote te yanî ez ji divê danim beşek ji dîrokê çunke gelek cara birînên mirovî pê tena dibin. Ji bo wê çendê yanî. Mamosta destpêkê te yên şi'rî te bi şi'rê klasîk dest pê kir? Bi şi'rê eşq û evînê min dest pê kir. Cara yekem. Şêwazê klasîkî yekemî car. E bes hêdî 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 bi car hemî di nav de ne. Yek klasîk hene, yek azad hene di nav de. Yek şêweke wêdî modern hene. Yanî li gorî ez barim qonaxê dîrokî ciyanê ne yanî. Belê. Mamosta eger em biçine bêhnvedaneka şi'rî careka din ka tê çi bo me bixwînî? Ji ber ciwaniya wê bejna te davêt rojê min qetandin, Girnijîna li ser lêvê te find û çira vemirandin, Pêlê di bayê evîna te xem û janê di min revandin. Bez vî dilî bi şewitîne ey xanima gerden zirav, Hizr û bîrê ti min nemane ji ber dîlbera dêm befr û tav, Sîng û ber baxçê gulan e ser û sîma girtî xunav, Can û dil ji bo te sotîne carek te li min nekir silav, carek te li min nekir silav. Mamosta dest û hestê te xweş bin. Baxçeyê Evînê navê êk ji berhemên cenabê te ye. Belê. Tu çi şêweyî derbirîna hejêkirina xwe dike di şerê de? Yanî min ew pertûkekî piçe ya mezin e yanî nêzîkî 300 400 lapera ye. Ew helbestê gelekê şêweye cuda cuda min kirin nav de. Yê eşq û evînê min kirine tê de, yê rexnê min kirine tê de, yê avaker min kirine nav de, yê ku nîştîmanperwerî wekî helbestê bi şêwê sirût min kirine tê de. Yê ser jinê min gelek kirine tê de ku mafê jinê dema tê te binpêkirin. Min gelek berevanî ji Ji regezê mê kiriye ku jin ev ez xwe gelek yanî berevonî min şi'rê tu helbestê tu xwe da pexşanê tu xwe da min jê kirine. Di van wara de wekî baxçekê ew êdî ber çi navê bike baxçe evîn wekî baxçekê hemî rengê di gula tê de ew min bi rengê helbesta min bi hemî rengê helbesta kirine tê de baxçê evînê de. Belê. Mamosta cenabê te dibêjî pîratî wisa ye bê wijdan e. Bihara jiyê mirovî bi pencên xwe yên har vediçirînît. Mamosta, dilê dilê şairan kengê pîr dibû? Eger li gorî zanîna min bi xwe ez dibêjim şair rast e pîr dibîtin wekî fîzîkî lê ez barim Di warê dilî de dilê wan herê geş e. Heta bi heta bin gor nebîtin. Çunke gelek cara nûke di vî jiyê de jiyê me helbet gelekê mezin bûye. Em hinde helbesta nivêsîn dibêje ew e 14 sal e yanî. Çunî demê wî û sinêleyê ye an jî demê wî gencatiyê ye. Wisa beref eşqê çîtin, beref jêhelî û jûrdaniyê eşq û evînê çîtin û û gelek ca dikevîte deryayê nav pêlê deryayê eşqê de winda dibîtin û û gelek yanî Dilê xwe de rast e ji ber wê çendê min ew jî gotiye lê dema dil min gelek ser wê gotine ku mirov hez ketin ku mirov bimînî lê mirov hez naket ku wel mirovî bête êdî destê mirovî qelemî negirin yan jî xeyala mirovî welê bihêtin vala bibît ku mirovî xeyal û raman nemînîtin yan jî mirovî jiyê mirovî welê bihêtin mirovî ew hês nebîtin bişêtin zimanê mirovî bigerhîtin yanî heke mirovan hemişka lêk bidetin tenê eve mirovî pîr dikin heker dil herê geş e. Pisporên edebî dibêjin di deqên şi'riyên şaira de hindek kod hene. Şair tinê dizanît. Tu digel wê boçûnê? Ez gel nînim wê. Ji bona çi? Dema ez şi'rê helbestê ez xwe bi xwe têbigehim, yanî çi fayde tê de nîne. Lê dema ez bînim ez helbestekê dixwînim gele birader destxweşiyê li min dikin. Jin û regezê nêr û mê û hemiya peyve. Û ji hemî parçên Kurdistanê jî bi rastî ez wî wextê gele şad bim. Ji ber çi çekî ya sade ye. Eva niha berî ne min xwendî eva li ser ewê dî ya helbet ya sade ye. Çi tiştekî ewê dî tê de ne ku heşwekê tu bêjî zaravê ku mirov bi heşweke tê de yan jî mirov gelek welê dikin ku bi tedayê lê dikin şi'rê dikin. Min tedayê lê nekiriye. Ya sade ye lê waqia ya têla evî ya vê gavê ya vî ewê dî atmosfera vî demê em tê de ne ka çawa diborîtin. Yanî wisa bi sadeyî min a gotin ku her kesek tê bigehîtin. Gelek kesê xwendevan ya ma şirî xwendinê zanin jî ne ku însanê şareza ne jî bes tê digehin. Keyfa wan gelek pê tê, hesta wan pê dihejîtin an jî diazirîtin an jî wijdana wan pê tena dibîtin. Mirov li vêrê jî dîsa mirov wî demî de gelek yê bextewer e. Dema mirov kesek dibînî tu ku kesekê pê bandora xwe li ser kesekê kiriye û keyfa wî pê hatiye pê helbestê. Prosa şi'rî yan jî şi'r li defter prose ye yan jî girêdayî çi mercî ye? Şi'r gelek gelek tajê çin yanî mirov şêt bêjîtin prose mirov şêt bêjîtin ke tiştekê taybetî kesayeta mirovî ye taybetî ewan bûyerêt mirov tê de jiya yanî wan serborêt mirov tê de jiya derbas bûyî ku helbest hêtine bi xwe helbûst hêtin ber wan bûyera. Bo nimûne dema em çûne çelê hatîne ve wê me pertûkê ser wê heye pêlek reva reş. Me karesatên gele mezin dîtin yanî. Me ew tişt dîtin bawer bike eqlê însanî nûkeheke mirov bêjî belku gelek kesê biyanî bawer nekin ku ev e waqeek boye bi serê me hatiye. Li vî miletî hatiye. Demê penaberiya we bo xwe çûyne. Ne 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 penaberiya ev a ku reva ya notoyekê. Notoyekê beref sinûrê Îranê û sinûrê Tirkiya çûn û tu yê sir û seqemê de li ber rehma taviyê befr û baranê û sir û seqemê û birs û tirsê. Di wî demî de helbet êkê Brîtanî rojnamenivîseke dibêjî tine eger Kurd e her malekê her malekê çendîn mirov tê de bin, hind helbestvan tê de bin, romannivîs tê de bin, ez bawer im dê gelek serkeftî bin ji ber ku hind karesat bi serî hatine. Yanî eger em bên helbest bît, roman bît, çîrok bît hemî bûyer in, bûyerê jiyanê ne. Wextê tu di jiyaneka geleka xweş de bijî, tu neşê zû bi zatî helbestê biafirînî ser nexweşiyê. Lê eger tu di nav rewşeka geleka sext û dijwar de bî, di nav şer û şora û cenga û talankirin û enfalkirinê de bî, helbet ew wêne hema wexta dê bine ji bo mirovî hizirê di mirovî, xeyalê di mirovî berfireheke, dê bine xewn bo mirovî, dê mirov şêtin ser wî bingehî helbestê ew bike. Dibêje lew dibêjim hemî were bi xwe vedgirît. Êkê heye di xûşekê de tenê eşq û evînê. Gelek melikê tenê Siûdî besa biriyê te wê dî evê te Îmarata. Serokên serokê dewletan e bes çi çê dikin? Çê dikin bi xweşiya çê dikin û bi eşq û evîn bes wê tiştî çê nakin ku yê ku mirov pê hesta mirovî pê bihejîtin. Ne wekî kesekê hejar e ku bi hejariya xwe gotiye an jî bi derdeseriya xwe gotiye. Evê hemî yanî bandora xwe li ser civakê diketine teq û çînê civakê diketine. Cenabê te xwedanê sê pertokên şi'rî ye yên çapkirî. Taban di demên cuda cuda de te nivîsandine. Dem dem li def cenabê te. Dem çawa dibî te ekterê serekî di deqê te yê şi'rî de? Helbest Ez bijim demî nizanîtin. Çike helbestê gele cara piraniya wan e dema ez bi xwe digerim gele car bi tenê me dikevin ser cihê xwe wênek têtin ber çavên min. Ewî wêne ez ji xew re dibim û ewî dê ber demê gulopê û wê bingehê wê didanim do ji bîra min neçî. Ez pêdê re dibim ez ser temam dikim. Ser wê bingehî ez temam dikim. Dê çî tu yê nav sûkeka xerebala de û gelek mirov û hûsta û îzdîhame tê de lê tu dê bînî. Wênek dê bo te çêbî dikeye helbest. Dê tu xweşekê de bî dikeye helbest. Dê tu cewekê romansî de bî dikeye helbest. Dê tu nexweşekê de bî, karesatekê de bî dikeye helbest. Yanî helbest xwe di hemî wara de demî xwe li demekî nagirît. Bes tenê demek heye ewî demê taybet e. Defn bi xwe ca her kesekî ji çêdibîtin êkê hey dibêjî di çi deng nehêne min şinî ev nivêsim. Êkê hey dibêt çend deng bihêne min ez dê nivêsim. Êkê hey dibêjît li ber xew çi tişt nahêne hizira min. Gelekê te jî li ber xew nivêsin. Gelekê te yên dibêjît yanî ew hemî wara de hemî wara de helbest tê te nivêsî. Xwe lewê bes tenê tiştekî hey li vê demê ku tu di cewekê azad de bî welatekî nû kes dê nimûne xwe bimeke li Ewropa nebûm çi bê el vêrê bûm çi pertû çênekiribû. Ber ku dem jî giring e li vê demê nivîsînê an demê xwendinê. Ji bilî ji bilî demê demê ev ca em behsê dahênanê jî dikin. Dahênerê e. Yanî dahênan tel tel ji derva bêhtir kiriye ji. Belê belê e. Dahêna me hemî lê ew wêneyê tê de, ew sembolê tê de, ew kevalê tê de hemî ew niyet Kurdistanê. Yanî min çi bi gulê di Ewropa çênekirine û min çi bi kiçkê an canatiya kiçkê di Ewropa jî çênekiriye. Piraniya wan ew in yê ku min Kurdistan û bajarê xwe Dihukê û gundê xwe û Kurdistan min kirîne bingeh ji bo ew êdî sembolê helbestê xwe. Yanî em çên bijin cenabê te welatê xwe kiriye çantakî de. Bêguman. Û gel xwe biriye Elmanya. Min ew got di semînarekê de min gotê xem û xeyalê di vî miletî dema em çûn me kire çantê xwe de û em çûne wê derkê şinîka wî çantê hêdî hêdî em ê wan wêna wan jê dertêxîn û em ê dikeyne helbest û dikeyne roman û dikeyne nivîs û gotar û çunke em wek fîzîkî li wê rê ne rast e lê xewnên me xeyalên me hizrên me ramanên me xweşî û nexweşiyên me gelek car ku karesal vê rê çi be em li wê rê me dua dikin ya Rebî bila em nike nav vê nexweşiyê de bûn yanî em vê derkê bo me tiştekê gelekê kêmasî bûye lê li wê rê jî Me dest nedahêlane roja em çûn heta evro. Xebat jî, şoreş jî, têkoşîn jî ne tenê teveng tune ye. Belku bandora xwe pitir kiriye yê qelemê hebîtin wekî Lenîn bijîtin ez çi tak û topa natirsim tenê ez qelemê nivêskarekê tirsim an roja me nivêsekê tirsim. Dîsa Napolyon jî her vê dibêjîtin. Qelem ya qelem diketin tiveng û top û teyare jî nakin. Eger mirov pojdan binivêsît, eger mirov bêlayen binivêsît, eger mirov Ji bona dilsoziya welatê xwe, doza xwe binivîsî ez barim dê pîroztirîn xebat beşê xebatê bîtin. Ji ber wê çendê li wê rê mirov çitir azad e li wê rê, dê tu şê pitir xeyala te berfireh bîtin, dê şê pitir te dem heye nemîno vê de. Vê rê heke çi nebîtin mirov dem hebî jî seradana hat û çûna û ew êdî mirov nikare yanî carekê bişêtin tiştekî binivîsît ku yê serkeftî ez barim. Çunke ez xwe ve çend me vê dike neşim yek helbest vê rê binivîsim. Mamoste ez dê kopleka şerê ji navê te bixwînim. Roj û heyv ji warê me sil bûn. Êdî li ser çiyayên me nahelîtin. Êdî kewên nêçîrê li ber tavan tava wan naçerîtin. Lewma dilê min ji eşqê miriye. Çîroka te digel eşqê çawa ye? Dilê me me got yanî ew wêne di zarok û gencatiya xwe de me dîtî helbet bo me ew bûne çi bûne kepteka cinsî bo mirovî ya at ne ya eşqa evînê ewlen çunke eşqa me jî azadî tê de nebûye. Dema tu gencatî demê te tu keçekê yan jinekê bixwazî bi rêyeka şer'î Tu wî demî de rêgir hene. Civakeka feodal me heye, civakeka bi rastiya paşverû me heye. Mixabin heta ev roj jî keç sera gotinekê, sera telefonekê tête kuştin, tête berbarankirin. Ev e hemî nîşanê tu çendê ne azadî me, em dayîme civakeka girtî dayîne û ya ne ya azad e, ya feodal e. Lewma tu wî demî de dema tu negehî wê armanca te divêtin. Te hindî tu bi salayê mayê te hîviyeka geleka mezin a heye tu Xêzanekê ava bikey tu, jiyaneke nû ava bikey, lê heger êk bo rêgir li wê rê da tu ew rê li te girt, tu mecbûr î dê çikê tu neçar î. Dê careke dî zivrî dê bi xwe strana pê an sirûdekê an stranekê dê bi xwe bi wê derdeseriyê bêjî. Ji ber wê çendê ez da ez her tim dibêjim xedreka geleka mezin ji kiç û kura bûye ne kura bi tenê kiça û kura her dika. Te hindî kiçek dîn bû bo êkê hindî hez jê kir Deybabê tu bûne sebeb wan xwîşk û birayê tu bûne sedem. Kur jî eynen wisa. Yanî ji vê çendê gelek ca arêşên mezin jî çêbûne civakê sedem jî ew in. Lê eger kiç û kur azadiya xwe, eşqa xwe, evîna xwe heşê ku dibikin, wî demê de ez bawer nakim çi arêşeke hebin jî ew tine heq in wî demê de guneha deybaba nîne ya kes û kara nîne. Ji ber wê çendê ew ê ez gelek pê daxbar bûme wextê ez bînim van wêna Gelek helbest min ser wê rê çêkir. Mamoste eger em careke dî biçine bêhnvedanekî û em dê berdewam bin. Ji ber şepala rind û şirîn dil û cegel min kuzirîn Bes awriya li min bide hewdan li min êş û birîn Ew dilbera gerden zirav jê dibarin misk û gulav Eger rojek te nebînim dê tarî bin min her du çav Hindî ruh û giyan ma bît, evîna te dê dil da bît, çi cara te ji bîr nakim, eger tu nava agir da bît, eger nava agir da bît. Belê. Di jiyanê de, di jiyana te ya şe'rî de û di jiyana te ya kesayetî de çi bêhtir te tore diket? Tore yanî hemî warê jiyanê de. Yê wextê dema ez min tore diketin jiyana min hemiyê de Peyvek e. Ew peyv peyva birakujiyê ye. Ez pê gelek û gelek qehir im û çiş min ahêtin. Dema ew peyv têtin eger ez şiya bam bes ew peyv niha ba gotinan birya ba yanî birya ba mirovê amade hemû wexta xwe kiriba qurbanî ku belê ev peyve êdî nemaba di nav siyasiya me jî siyasiya de di nav zihniyeta û eqiliyeta. Siyaset siyasî Kurda de an jî partiyê Kurda de an jî rewşenbîrê Kurd de. Yanî eger tiştek wisa hebît jî hemî pey ve bila bibine rêgir û avê bi vî agirî de bikin kesekî nebîtin lê mixabin gelek kes hene vê gavê jî panzîrî bi agirî de dikin ku evê evî evê peyva kirêt evê diyardan ya ne ji rengî civaka me ne ji rengî xebata me ne ji rengî xwîna wan şehîdan Ev rûke gelek kes hez kin bibin careka dê vî agirê her kene ve da ku bişên bazirganiyê dîsa careka dê bi xwîna feqîr û jara bikin. Ev yek gele ez ez êşînim gelek bi ez êşim. Gele min tore dike. Bo ma wekî ev çend sal e tu bi xerîbiyê 23 sal. 23 sal e. Ev ê xerîbiyê ev ê dûrketina hej ji welatî çi bandora wê li ser ser bora te ya şerî hebû? Bi got yanî dema em çûne vê dirke ew ew çika em dema em çûne em ji ber zanin ji ber çi çûne em hemî. Ew ji ber egerekê çûn kesekî ji ez bawer nakim belku hindek bes seda mirov şê bêje deh ji hindê neçûne ku pişte wêrê jiyaneke xwe ji borî wek madde. Çunke li vêrê ew ê dukana xwe hebî seyara xwe hebîtin xaniyê xwe hebîtin ez bawer nakim hemiyê firoşê pişte wêrê da sê wereqa werî bigirî teyvê. Bilê ji ber şerê navxweyî mixabin sed mixabin wekî beyne me gotî ji bona welmekir neçar bûn biçin. Da xweş ne ku da biçin ku da xwe ji vê karesatê ku ev e destê me xwîna birayê me nehêta. Çunke heger tu xwedan mirov bî tu însanekî tu nav sahê de bî tu neçarî yan dê beşdar bî yan jî tu dê heye ji derveyî vê civakê. Ji ber wê çendê em çûn wêrê Evan dîmena ev ê li vêrê me digel xwe birî wekî beyna me gotî ew hemî li wêrê bo me bûne wêne. Bo me bûne vêca çi îcabî bin çi silbî bin eva yanî bo me bûne gelek xem û xeyal wê dirkê li wêrê bi rêka şerê bi helbestê em şiyan heta radekê pîçekê wijdana xwe rehet kin an jî bişên gel xwe yanî gel xwe rehet bikin ku belê me jî ev wêne ev karesata hemî Bi rêya nivîsînê, bi rêya helbestê, bi rêya gotarê, bi rêya pişandana gelek di wara de ev em çûn heta em ne rastayîne. Ji çîn mangirtina dikin yan çîn beşdarî meşa dibîn dijî rejêma serdestê çiya Tirkiye be, çiya Iraqê be, çiya Îranê bîtin ku çûne ber dergehê te wê diya me ev tiştek kiriye. Yanî em nemayne bêkar. Hemî jî ji bona xizmet bê beramber jî ji bona xizmeta netewa Kurd û em gel çi hîzba jîn me xwe azad im. Ji ber wê çend. Mamosta tu cenabê te dibêjît Qamişloka eşq û evînê tu kengî bûye lehiya agirî û gola xwînê. Bi dîtina cenabê te helbesta kurdî şiyaye bîte sêwanek yan jî sîperek bo pirsa netewî. Helbet ew dema mirov tiştekî ji naxê xwe, ji dilê xwe, ji wijdana xwe dibêjî. Mirov berî her tiştekî wijdana xwe. Dema ez bînim ew her du zarû mala anî kes nemay. Tenê du zarû min destê xwe bilind dikin yani zarû ye jî û hewara xwe gihîn te Xwedê. Got belê eve çi bû bi serê me hatî. Tenê du zarû mane li wir. Yê dî hemî îbade bûne kes nemaye mala wan. Yani dema mirov vî wêneyê dibînîtin helbest têtin yani. Min kir berçû te gola xwînê. Yani navê wê bi eşq û evînê bû lê ev rû bûye gola xwînê. Yê çêtin belê parçe zaroka li wara hemî teqîna van tarî peresa dema ev tişte dike û ev male hemî bê binyat kirin. Tu wê demî de helbet agir ber bû dilê mirovî. Li wêrê me yanî fiilen jî bûbû rastî jî ew cade hemî bûbûne lehya xwînê tu wêrê de. Lewma ku hesta me hejan min ew helbest got. Bel, mamosta demê me jî yê beref dûmahîkê çît eger em helbesteka dî bixînin û em dê qefil bikin. Peyvê te yê naz û şirîn ji belgê gula naziktir in. Lêvê te yê sor û spî şanê tingivînî şirîntir in. Dêmê te yê al û rengîn ji heyv û rojê geştir in. Avrûyê tu wan çavê te ji pêlê derya bihêztir in. Vêca were çirîskê te evîna me, were vêca were çirîskê te evîna evîna te dilê min da. Vêca çawa dê çirîskê te evîna te dilê min da vemirin. Dilê min da vemir. Zor spas. Spas bo cenabê te. Em gelekî kêfxweş bûn ku tu evro mêvanê bernameyê Aso bû. Dest xweşê li we dikin kar û xebata we her serkeftî bin di xizmeta gel û netewa gelê Kurd de. Zor spas. Gelekî bi xêr hatî. Belê bînerên hêja bi vî awayî em gehiştin du mehê kavê xelekê ji bernameyê Aso ku berêz Ehmed Balayî mêvanê me bû. Heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin xêr û xweşî de. Çi civak bendiyê pariyê Ahê ji derdê dil neket herçî nedî. Azarê Ya tivengê bersiva namêt min bide. Çavanê şêrê tu napezin pasewanê.